Yanî mebestan pê ew çawa bûyê riya herî arzan û sivik û hêsa ji bo şohretê û bibûr di cîna dijî qezenckirina pera. Wisa çêbûye, wisa. Yanî çawa wê riyek li ber vê meselê bê dayîn. Wedî Safî hebû dengbêjekî erebayê pir meşhûr xitiyar bû jî digo di nav ereba jî ev rewş çêbû digo gerek Polîs, polîsên hunermenda em çê bikin. Ev her rojê nehdeh 717 dikevin bi çewala hunermend çê bûn em wan bigirin wan têxin hepsê de. Ê Xwedê ew yanî ez ez nabêjim yanî mesela Na ez dixwazim wek nirxandinekê ji rewşa strana kurdî heyî re zane ez ez di nav deqa qerebalixa hunermenda de. Ew zane yanî wek te ana te anî ziman yanî riya herî Rehet go yek ji wana şehretê ji wana meselê wilo. Mixabin go kes hene ana mesela me wilo misalek biçûk bînim. Yani mesela me bêjin klîpek hey tê weşandin. Lê ti xelfiya wî hunermendî tune yani mesela berê yani wek te bêjin dîroka wî hunermendî tune. Tenê klîpek çêkirî. Yani stranek tenê xwe hefz kirî. Ew stran jî mimkine folklor be yan jî a kes nabe. Û kirî arabesk û. Kirî arabesk û muzîka wê çêkirî, muzîka nûjen dayê û dibêjin ku bûyî hunermend û her roj tê weşandin stranek tenê. Ji wê stranê pê tune. Yanî ana mesela ez bînim ez ez xwe bikim mîsal ji bo qala kesî nekim. Yanî bi kêmasiyê ana 170 80 stran mesela min çêkirin. Wextê 170 80 stran heta ana mesela ez bim klîpek min hebe, dudê min hebe, beresiye hebe ne bêtir yanî. Yek tê stranek tenê ye, ew stran jî ne awî ye, kirî klîp, dixwaze xwe yanî xwe bike hunermend. Ê heyra ne wilo ye. Yanî yek ana di nav ereba dibêje yek nabe musîqar heger heger sed lehnê wî tune be. Gerek sed kêmasî sed lehnê wî hebin, sed awaz hebin. Heta got tu bêje ev ya musîqar wek mesela Ferîda Tiraş û gelekî din mesela. Di nav me de yek tenê heger stranekê çêbike, Stranek tenê, yek stran tenê be ew stran jî na a xelkê bes klîpayê ku bê qebûlkirin yanî wek dibê gi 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 xalî wî hebe televîzyonekê stra klîpayê biweşîne ew dikeve piyaseyê de û bû hunermend. Yanî ev bi rastî ev heye cihê daxê yanî huner gerek ne wilo erzan be. Ser hala jî dibêjin xûn xwedî li hunermendê Kurd dernakevin. Ê na ew heye ew ji nerîna wî hunermend hunermend wextê dîro mesela yekî xwedî dîrok be yekî mesela xebata wî di çand û hunera Kurdî de hebe stran çêkiribin ji xwe re ji xêrî xwe re yani mijûl bûbe bi vî karê han heta xwe xwe isbat kiribe di nav hunerê de got ez hunermend im. Yanî ked ji meselê re Keda wî hebe. Bêrîvan wek Keçek nû hatî, ti ser vê meselê dixwazî tişkî bêjî? Ez bi xwe dibînim yanî rastî jî wek bayan got. Yanî gelek hene bes bi klîpekê mesela wê xweşik çêkiribin çend keçik tê de ne direqisin an wilo û wiha û tê weşandin û yanî tiştê ez ecêb min ino milet jî gelek kêfa wan jê re tê. Ji xwe pirsgirêk di vir de ye. Yanî çilo çêbû yanî heger ne muzîkek dengî wî tune Mesela ya keçik ya lawik deng tune yî deng ne xweş e. Ev bes klîp xweşik çêbûyî yanî xweşik hatî lîstin û milet jî kêf kêfa wan jê tê yanî ez vî tiştî. Heta kîjan derecê ev mesele dikare em bêjin çêja milet, zewqa milet a muzîkî xera bike? Yaw xera dikî yanî ana em bêjin. Xera bûyî jî texmîn dike. Yanî xera dike ya bêjin nebêjin yanî ana em bêjin mesela stranek got cihê hez nakim. Ez qet ji wê stranê hez nakim heger rojane cîranê min dînim ser sibê ku ew danî ser belkî ca roja din ca ez dînim ser. Stran ne xweşî jî ha bes guhê te wilo fêr bû ku li stranê guhdarî bike. Ji ber di vir de meselen tu nabîne wek rexne kêmasiya hunermendên ku dibêjin ey resen em in yan jî Cî bi rastî jî dîrokek wa heye yan jî berhemên wa hene. Di vir de nabîn dîs kêmasiya wa yî ji derketina van hunermendên bi vî rengî yan jî di xerakirina çêj û zewqa milet a muzîkî re. Mebesta min bi wê ew e ku vana nikarîbûn ku wî rihî dagirin yan jî kêmasî di wî alî dagirin. Yan têrê nekirinê lê ku dagirin heta ku Yanî ev jî nerînek e, nizanim tu ser wê çi dibêjî, heta ku tiştî ber bi wê meselê ve. Na na, her hunermendek mesela li gorî asta xwe, li gorî rengê xwe mesela hunera xwe diafirîne çê dike. Yanî ana ez mesela tiştê ku ez pê nerazî im ez nabêjim. Lê ne mişkila min hege sibe cîranekê min jî derkev ji xwe stranekê bibêje ez nikarim himberî bisenê ji ber wek te got polîsê hunermenda tune yî got mere ji wan re bê çênabe tu Ez te têxim hepsê. Her yani çênabe. Heger ev tişt hebaya yani ev ji kê tê xwestin ji dezgeha tê xwestin. Em ê bêjin ana miselin mîsal ji Dezgeh jî ne polîs in ha. Erê ne polîs in lê tiştek heye li vê der keke ejder em ê vekirî biştexilin. An heger em ê bêjin MMC Mîsal yanî ana qenalekî ku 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 klîp tên weşandin. Heger MMC ew kesê ku li ser beşê hunerê disekine belkî tu xwe jî yek ji beşê hunerê yî. Mîsal yanî em îro wextê ku klîpek tê ber dest de ev ev kesê ku li ser disekinin wextê ku wê klîpa hanê Yanî qebûl bikin bidin weşanê ez ne wextê MMC wek mînak dibêjim tamam televîzyonê me bi giştî radyo televîzyon. Ez xal û xarzê di MMC de tune ha. Ez ne qe me wesa me xwe mişaş fehm nekin yanî hermeta em ji bo MMC ji bo ne her qenalekî me û her radyoyek me yanî ez wek mînak dibêjim. Rast e divê rolekê esasî ew bileyzin ku rê li ber van meselan. Rê li ber bigirin ku nehên ew kesê ku meselen yanî ne bi qasî meselen weşana MMC bi gerek neyê weşandin yanî. Ez ne MFC dixwazim ez Roj TV ez çi qenalê dinê hene yani çi dixwazîne yani ew ji wan bêhtir tê xwestin ku wek ji ji hunermendekî Rast yani dezgehên ragihandinê bi taybetî ê va mesela pêwist e ew ku rê li ber vê meselê bigirin da ku em bêjin ez texmîn dikim hewldanên vî rengî çêdibin jî ji bo ku rê li ber vê sosretiya di nava muzîka kurdî de bê girtin. Ez dixwazim Bêrîvan siranek dî bêje. Tu hazir î? Bêje çima na? Ay bo çima yani? Çi stran e Bêrîvan? Strana Sorgulum o jî got min awazê bavê min e. Geleka gotine li welat gelek keç û jin yani gotine ama min jî xwe dest. Stran a min yani gotin awazê. Gotin awaz. Got. Erê berî tu bibêjî bêrîvan strana berî ana jî min got a çima bêdengî gotinê Ezîz xemcivîn in yani helbestê wî ne ji wan ji bîra ne. Erê li Îmarat dibîne. Li Îmarat li Dubey dibîne ew a rast. Ew jî ji hemşeriyê te ji Hesekê. Ah belê.